Wernedoç, merhaba balnêja bi dersekî nû ez li pêşberî we me. Dersa me îro name nivîsan. Em ê name ça binivîsin. Berê Aufbaue eines Beschwerdebriefs. Beschwerdebriefs der heqê tiştekî de ku em gilî bikin ew name dibe Beschwerdebriefs. Pêşî em ê çi bikin? Em ê abzenda binivîsin. Abzenda kî ye? Em in. Ê ku vî nameyê dinivîse ew abzenda ye. Yani zendin ew zendinê abzendinê tê abzendin şandin e. Em ê çi bikin? Em ê navê xwe binivîsin. Em ê ciyê navnîşana xwe binivîsin û em ê dîrokê binivîsin. Em fênga ê ku nameyê distîne. Kî ye? Em bêjin hevalê te, navê hevalê xwe ê ku tu şikîra dişînî, nav tê bişînî ya jî tê fîrmayê, navê fîrmayê tê binivîsînî ya o navnîşana fîrmayê gere tu binivîsînî heke Beschwerdebriefs dibinivîsî. Dûre tê bedxef. Bedxef çi ye? Bedxef tê tivî beşverdê tê çira dinivîsî. Mijara wî çi ye? Mijara beşverdê tê binivîsî. Beşverde öba etwas. Mijar çi be tê binivîsî. Anrede hitap e hevalno. Hitap jî gerem formel binivîsin. Me bêjin zergerte Damen und Herren. Damen jin, Herren jî merin. Birêzdarî em wan silav dikin. Zergerte Damen und Herren. Einleitung destpêke. Ich schreibe Ihnen ez ji wera dinivîsim. Çima ez dinivîsim? Weil ich mit ... nicht zufrieden bin. Ez kêfxweşninim. Çira tu kêfxweşnî li ciyê vala jî em dikarin wî binivîsin. Hauptteil yani pirsgirêk çi ye? Hauptteil pirsgirêk çi ye? Em ê wî pirsgirêkê binivîsin. Leider funktioniert das Handy nicht richtig. Mesela telefona min hêjî naxebite. Em bêjin ser telefonê ku me binivîsan dibe. Und Schluss herî dawî em çi dixwazin em ê wî binivîsin. Ich möchte Sie bitten mir den Betrag zurück zu erstatten. Yani dibe ez ji we dixwazim bitten höfliche perê ku min daye we girî bidin min. Und herî dawî hevalno ev ya nameya me hebû û piştre jî em ê bêjin çi? Em ê xatir bixwazin mit freundlichen Grüßen bi xatirê we bi freundlichen ya lir jî bi hevaltî bi xweşikatî bi xatirê we. Yani tî manê. û herî dawî jî em ê navê xwe binivîsin û nameya me bi vî havê ê biqede. Berê hevalno dersa me îro Beschwerdebriefs bû. Em ê Beschwerdebriefs ça binivîsin. Em wî yên bûn hûn jî dikarin hepkî briefs Beschwerdebriefs bi kurtasî em bêjin qasê heftê heştê peyv hebe destpêkê da bes e. Bi kurtasî beşverdebriefek hûn jî dikarin binivîsin. Hûn dikarin ji min re bişînin wêneyê wî bikişînin ji min re bişînin em jî binêrin li ser em dikarin biaxivin. Belê hevalno dersa me îro havî bû. Eke we eciban çikerime xwe re min biecibînin bişopînin und şîrove bikin
Yani nokta ki jom binivîsin. Di şîroveyên de me baştir bike. Bimînin bi xêr û xweşî de bi dersekî dinê bi xatirê we.